Ez jî tevayî hevalên hazir, tevayî jinên ku di TEV-DEM'ê di cî digirin, Tevgera Civaka Demokratîk de, yê ku ket dan di vê pêvajoya şoreşê de, ji ber ku TEV-DEM bi rastî jî di dîroka şoreşa me de xwedanciyekî taybet e û jina jî her dem tê di pêşengtî kirin û heman demê de şehîdê TEV-DEM'ê jî hene. Ji bo wê jî di şexsê şehîda TEV-DEM'ê de li hember tevayî şehîdên şoreşê em bejna xwe tewînin û tevayî hevalên jin yê li vê derê û yê ne amade bi wesîla vê kongreyê em wan silav dikin. Yanî îro rastî herêma me gelek aloz e. Wisa diyar e ku ev alozî jî wê dirêj bike. Ji ber hîn jî gelek plan hene, hîn jî gelek şer gûr e û hîn jî diyar e ku wê li herêma Rojhilata Navîn wê Ev pevçûna leşkerî, ev pevçûna ya bîrdozî, ev pevçûna ku ku tê kirin, xuya ye ku wê ev pevçûn wê berdewam bike. Bêguman Sûrî jî yek ji perçeyê esasî yê vê pêvajoyê ye, ji ber ku di Sûrî jî de di nav hêzên navnetewî de, Pevçûnek cidî heye û her kes dixwaze ku nifûza xwe li Sûriyê xurt bike. Ji wê jî em dibînin yanî ev rewşa siyasî ku îro li herêmê diqewime pir bi awayekî cidî wê bandora xwe li ser rewşa me jî û li ser pêşeroja me jî wê bike. Pêwîst e. Di vê derbarê de li ser du perspektîfa em kar bikin û hereket bikin. Perspektîfa yekemîn bêguman ji bo aşitî, aramî, demokrasî pêş bikeve em gerekî bixebitin û di vê derbarê de çi ji destê me bê gerek em bikin. Lê li kêleka wê jî pêwîst e em bizanibin ku hîn şer neqediyaye, Bê mixabin yanî û pêwîst e em di vê alî de hîn jî amadekariyê xwe û meselê parastinê em gerek bihêz bikin. Niha hewldanekî wiha heye ku heta dev jê berde yanî yê jina hewldanek heye ku Hêzê Sûriya Demokratîk bîle dibêjin yanî pêwîst nake êdî artêşa Sûrî heye êdî nizam çi. Lê em dibêjin rewşa li Sahil, rewşa li Durziya diyar dike ku hîn bêtir gerek em sîstema xwe yê parastinê xurt bikin û gerek em xwe nexapînin. Eger jin îro li Sahil tên sebîkirin, eger tên kuştin, eger tên revandin, xeterî li ser me jî heye. Ji bo wê em ê li ser du linga tekoşîna xwe pêş bixînin. Yek, lingê demokrasiyê, lingê aştî, lingê aramî û istiqrarê ava kirin. Li kêleka wê jî gerekê em pergala xwe ya parastinê dest jê bernedin. Helwesta ku dayikê me, helwesta ku jinên Bakur Rojhilatê Sûrî dan diyarkirin, helwestekî pîroz e. Li hemberî ev kiryarên yê ku hatine kirin û biryarê ku hatî kirin ji hêlê hikûmeta Şamê. Ev erkdarkirina qatilê jinan Ebû Şeqra em şermezar dikin. Ev kes destî wî di xwîna jina de ye. Ev kes destî wî di xwîna pêkhateyê Sûrî de ye. Ev kesa ya gerekî bê darezandin ne bê caîze bê dene nizanim wî teyîn bikin wî terfî bikin. Wekî jinên Bakur Rojhilatê Sûrî em veya dibêjin. Doza Hevrîn Xelef doza me ye. Dawa Hevrîn Xelef dawa me ye. Ev kesê ku di vî sûcî de cî girtine, em ê heta ku bê darizandin em ê tekoşîna xwe berdewam bikin.